جميلا هنا من الأمل ما يجب أن يعرض. نعم، 10 أيام مضت ونحن أسرة واحدة متحابة نجتمع بشكل يومي. Bi rastî wek tê zanîn duyemîn festîvala Şehîd Arîn hate darxistin. Îro jî roja wê dawî bû piştî 10 rojan ji kar xebat, piştî 10 rojan şanogerên lîstikvanên we bi rastî jî kedek dabûn. Xebatekî di astekî bilind da li ser erdê hate pêşkêşkirin. Xebatekî layiqî keda ku gelê me didê, layiqî keda şehîdên me, layiqî şehîdên ku ji bo vê dozê xwe feda kirin û gihîştin asta şehadetê ku em îro kanibin bi saya keda wan, bi saya doza ku wan şopandî, bi saya fikr û felsefeya wan îro ku em kanibin festîvalekî vî rengî li warê berxwedanê Kobanî, Kobaniya Arînê, Kobaniya Şehîd Arîn û bi tevahî şehîdên ku di doza azadiyê de canê xwe feda kirin û xwe feda kirin ji bo ku em kanibin xebatekî vî rengî li ser erdê pêşkêş bikin, pêşkêşî civaka xwe bikin. Bi rastî nuqta din e ku ez dixwazim bînim ziman di warê şano de. Bi rastî belkî wekû gel derfetên me qet çê nebûn yan di demên borî de bi rengekî vî rengî ku em kanibin gelê Sûrî ji ber ku îro di vê derê de lewha hane Fuzeyfeza e ku em behsê dikin her tim îro li ser hundirî çanda hunera Baqî Xido de li ser erdê hate pêşkêşkirin. Tamam. 19 mehê ya ku vî bajarî dest pê kir li bajarê Berxwedêr, bajarê Kobanê îro ku em karibin festîvala ku pir fireh û bi tevlîbûna dehan kom bi sedan şanoger tê darxistin. Di dîroka mirovahiyê de û civakê de şano her çî ronî dikir û hişyarî dikir perwerdekirin û zanekirin bû. Her wiha ciyê tekoşînê bû. Li dijî zordaran û hişmendiyê kevneperesta bû. Ev hêvîne ku şanoyên me bi riya van çalakiyan di riya festîvala de bibe cihê ronîkirinê. Me û bibe her kes xwedî li çanda xwe, li adeta xwe, li folklorê xwe xwedî dike. Rastî ev sala duyan e kedek tê dayîne ji bo vê festîvalê. Em dixwazin ne tenê bo festîvala bibe armancek ji her kesî em dixwazin bi her hawî kar û xebatê çandê di riya mehrecana re, di riya festîvala re em karin rastî bi vî rengî em karin gelek karan pêşxin. Nifşê ku niha nû radibe zarokên pêşerojê ku zarokê me radibin em dixwazin ji her kesî re bibe mînak ku çanda me çi ye, çandeke me dewlemend heye, em hêvîne ku her kes jî rastî jî zarokê xwe, kesê xwe bişîne çandê ku bibin zanibin. Koştu baba biza gudari derdu biza lemin dibari merinan kula haber gadari Koştu baba biza gudari Şengali Ba derwêşê Evdî Koma Li ser pişta hespê bû Li deşta Mûsilê bûma Xwezî li çiyayê Şengalê Ba derwêşê. Evdî bûma Li ser pişta hespê bûm Li deşta Mûsilê bûma Dema derwêş birîndar dibû Diketima bin çengê wî Berê me çay Kurdistanê Hevrem berjûr biçûna. Geziyor.